Ev der navenda Weqfa Jina Azad e. Li vir rojane bi dehan jin li ser gelek cureyên kar tên perwerdekirin. Ku dem bi dem weqf dewreyên perwerdekirina terzî, berberiya jinan, komputer û perwerdeya tenduristî bi rê ve dibe. Firyal Elî rêvebera weqfê ye dibêje ku armanca wan ji vê yekê ew e ku piştgiriya jinan bikin, taybet jinên ku bê malxe ne û nizanin ti karî bikin. Ku li vir dikarin xwe fêrî pir karan bikin û bi xwe debara jiyana xwe bikin. Li gor Firyal ku di heyama çar salan de 500 jin li navendê hatin perwerdekirin û hîn jî di karê xwe de berdewam in. Vê derê merkez me vekiriye ji dewretê telîmî û mehenî re. Dewretê me telîmî û mehenî her di heft in teqrîbî. Ê telîmî bînê lugat û komputer, ê mehenî jî bînê kufêrî û xiyatê ye. Vê derê merkezekî de'm lil mer'a yanî jineke nikanê tu karî bike umî ye tê li vê derê xwe hû dike perwerde dibe piştre darê malê xwe jî sax dike û xwe jî sax dike bê ino bi hes mal darûnenê. Jinên li vir perwerde dibin tînin ziman ku kar û barê jin tê de beşdar dibin pir hindik in. Lê navenda weqfê rê li pêş wan vedike da ku karibin xwe pêş bixin, her wiha jin êdî dikarin bi xwe debara jiyana xwe bikin û alîkariya malbatên xwe jî bikin. Neîma Mihemed ku xwe fêrî karê li ser komputer dike dibêje, Wê her tim dixwast ku xwe fêr bike lê derfet tune bû û niha bû sê hefteyên li vir fêr dibe û li gor wê ku pir pêşketin li cem wê çêbûye. Û vê mihne ez pir hez dikim, ez tême vê mihneyê û xenc mihnê komputer vir ew hene, xeyatî heye, kufîrî heye, tamrîd heye, her kes kîjanê mihnê hez dike tê de dişixule, perwerdê dike û keçik û qîzik gişkî têne vê ewê vê dewrê. Merkeza Weqfil Mer'a mecal pir jina re keçika re vekir sibî werin vê mihnê tê de bişixulin, sibî pîş de perwerdê bikin, badê perwerdê biqedînin xelk şixulekî xwe bînin herin dewam bikin. Tê zanîn ku di vê herêmê de ji ber irf û edetên êlî karê jinan ne hêsane ye. Lê di çend salên dawî de gelek guhartin di nêrîna civakê de çêbû ku êdî jin bîtir ketin tevgera kar çi di aliyê siyasî de û çi jî di aliyê leşgerî û xebata rojane de ku saziyên piştgiriya jinan rolekî girîng di vî alî de lîstin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.